Belê, ev xebata qurbanê ya Weqfa Êtîman bû, vê gajî ji bo êtîman cil û berg xebatê wa jî berdewam dike. Weqfa Êtîman rûyê êtîman kêfxweş dike. Weqfa Êtîman ji ber Eyda Qurbanê nêz dibe, bi kampanyaya vê carê jî tu jî cil û bergên bide yêtîman kêfxweş bike bi cil û bergan da destpêkirin. Di çarçoveya kampanyayê de ji sedan zarokên êtîm re cil û bergên eydê hatin stendin. Beriya Îdiya Qurbanê Weqfa Êtîman bi kampanyaya Tu jî kinca li êtîmekî bike da destpêkirin. Weqfa Êtîman xêrên xêrxwazan digihijînin kesên êtîm û li Diyarbekirê bi sedan zarokên êtîm kinc li wan kir. Zarokan ji bo îdiyê cil û ber girtin û endam û dildarên weqfê alîkariya zarokan kir. Zarokên êtîm gihaştin kincên xwe yên îdiyê û rûyê wan geş bûn. Rayedarên weqfê îfade kirin ku rojên îdiya qurbanê nêz dibe û di van rojan de kesên xêrxwaz bila ji bo xêran hê zêde bi hesas bin.